Dozgîn Îbrahîm e, ez xwendekareke dibistana Çelebî me. Me li dibistana Çelebî dixwend, me hîro jî ezmûn li dibistana Çelebî me kir, qedand. Me hîro ezmûna kîmya li me hebû. Navê min Mîdya Beko ye. Ez ji dibistana Şehîd Seydo min xwend. Beşê zanistî. Aniha jî em li dibistana Şehîd Hogir jî ezmûnan dikin. Ev ezmûna sêyemîn e. Berê me di ezmûn kirin. Hîro jî ezmûna rêzimanê kurdî ye. Bi kesan de hilme pesî ez zêde di vê hevokê de em bêjin meselen hevana min ne xwe kir, hevana min çawa hê her du şaş dike yekê jê xwe kir. Navê min Narîn e, ez ji gundê me Cîsûfiyan im. Em ji gundan tên vê derê ji bo ezmûnan bikin. Em şagirtên wê tên li dibistana Şehîd Seydo li bajarê Kobanê em di ezmûnan dikin. Ê ew ê jî ê zanistî jî darin dibistanê Şehîd Hogir ezmûnan dikin. Ezmûna me îro rêziman û wêjeya Kurdî bû. Ezmûn xweş derbas dibin. Giştî şagirt ezmûnan xweş derbas dikin.